Dîwana Dilbikurê Cizîrî Helbest şeş. Ev helbesteke min e ku li ser kurdîaxaftina şaş ew kurdiya ku şûna peyvên kurdî yên tirkî tên axaftin hatiye hûnandin. Helbest ji ber ku dirêj e min kiriye du beş, du bêlim. Beşa ewil. Dewer ey Ehmedê Xanî melayî tu bi xwe re bîne, yanî melayê Cizîrî xwe re bîne. Binêrin halê kurmancan zimanê ew bi kar tîne. Hemû peyvên me yên şêrîn yekû yek wan bi dest kuştin. Nîvî tirkî nîvî kurdî zimanek bê me rêz hiştin. Hemû bûn yapmîş û etmîş digel qatmîş û yatmîşê hinek bû qazmîş û yanmîş digel bînmîş û batmîşê. Bi vî halî birîndar bû nema tê de ti xêr û bêr. Ji xwe ez şerm dikim welleh bi vî hawî bibim guhdêr. Ez ê vê kurdiya hanê wekî helbestê derpêş kim, qusîro min bibûrin hûn dilê we dê tejî êş kim. Dibit ev rexneyên hanê ji bo hin kes bikit feydê, dibit hin yên neyarên me seba wê ew ji min xeydê. Ne sêr yan ma, ne çar yan ma, hemî bûn îç yol û dört yol. Pir û zehfa me winda bû li şûna wan çuq û bulbul. Ne jin man ma ne jin ji xal rabû bû her dûkan dibên yenge. Lê ha ya wan nînin jê qet ku yenga wan çiqas teng e. Yanî ji mamê re û ji xalê re û ji mirayê re dibêjin yenge, yê me cuda ne. Ne xalet ma me tê firda dibên hala dibên teyze. Nivên û cih jî bûn ya tax ji textî re dibên renze. Tu kes êdî ji bo dayika xwe re qet no bijit yadê, hemûçkan an negirtîne bi yek carî wê ber nadê. Ne xalûma ne mamûma dibên emce dibên dayî. Kekû rabû û bê cih girt, ji ber wê ew bû dilmayî. Xweh û xwîşkên me bûn abla, enîşte ket cihê zavê. Birazî bû yegen hem jî dibên baba şûna bavê. Cudahî hem ciyawazî cihêtî her sê bûn ferq e. Bo rojava dibên batî we rohat me bo şerqe. Bo seyranê dibên pîknîk ji bo hewşê dibên awlû. Ji rêwî re dibên yolcû reben mexmel jî bo hawlû. Şer û pevçûn bû çar pişme birîndar jî bû ya ralî. Bedava ket, bedava hat belaş bazda dibên ya heq jî pa ralî. Îlaç bû navê dermanî wesit ma ket cihê tayê. Bijîşk çû şûnê doxtor hat romatîzma cihê bayê. Tu kes nabê didan çêker hemî tevda dibên dîşçî. Nema karker nema pala bixabin her dûbûn îşçî. Dema laşê yekê germ bû dibê atê şêmin rabû, mixabin hew cû agirê me ji wê meydanê winda bû. Programê bi kar naynin ji ber berna me ya şêrîn, ne mumkin gêrişê deynim li şûna dîtin û nêrîn. Cihê rizgar û azadiyê me da ozgurlikek danîn. Ji bejn û bal û qamê re wekî nav wan bûyek anîn. Teqîn û hem peqan rabûn cihên wan de bû batlama. Ji derz û kerş û terkê re dibên yekcarî çatlama. Tewandin, tewandin rabû yek carî eyîlmîş ket cihê wê de, guhertin çû deyîşmîş hat nîne qet şûna pîrê de. Li şûna yek şem û şemiyê wê sebt û lehdê cih girdî, evîn çû şû lê sewgî hat palawra ket cihê zirtî. Dîroka min kirin tarîh ji holê re kirin mêjû, çima tu vê hizir nakî dibêjim bo te ey gêjo. Bira çû şû lê qardeş hat, dede ket şû no bo pîrî. Çewî ku atîkê girtin cihê jê hatî û jîrî. Ji malên tirkî kar têtin ji bajêr bigre ta deştê, 06 bû 06 sekiz rûnişt cihê heştê. Şimik bû ter li ka tirkî rasterast jî bû dîrek. Bikar anîn bû çalişma stûna kurdî bû dîrek. Pîrik bû anne anne hem mixabin ro bûbû yaziq. Neqeb navber jî bû are ji bo singî dibên qaziq. Reqem sayî rûniştîne ji bo ro jor jî bo serpê, cewab xwed bersivê bazda kilît rûnişt cihê derpê. Biyanî xwe bû ya bancî bû ber çavkê dibên gözlük, bebek hat ket cihê pitikê bû ferhengê dibên sözlük. Ji oştê re dibên bariş weda woket cihê dûzê, xerat robû di nav kurdan bi kar tînin marangûzê. Temaşovan biyanî ma seyîrcî ket cihê wê de, çep û rastê me bî saxsûr kenar ket şûn taniştê de. Ciwan û xurt û hem law û rewal her çar jî bûn genc e. Ciwan, xurt, law, rewal yê me bûn, şûna wan çi dibêjin dibêjin genc e. Dema dîtina xwe yek bêjit fihêt nakit dibêt benc e. Ji nişka me bû anîden pêşû da çûn etek ket cih, dirûm hat ket cihê rewşê we hem şan çû petek ket cih. Cihê mêrkirin û hem şû û zewacê çêbû ew len me. Ji bo têkbirin û karînê bi yek carî dibên yem yen me. Qedemgeh bû tuwalet hem ji bo nayê dibên hayir. Çîmen hem mêrg bi kurdî ne ecêb yek bû bêjit çayir. Supurge ket cihê milkis tevir yek carî bû qazme. Nevî tûrin bi vir balta lehî bû sel leçek yazme. Hetanî beşa dî bibînin xêr û xweşiyê de xatirê hewe.